Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Gelî misilmana ev we'za ma di derheqê rojiyê sunet de ye. Roja dişem û pêşema miho rojî bigirê sunet e. Roja erefê miho rojî bigirê sunet e, ji xeynî însanê ku li hecê ne ji ware ne sunet e. Rojiya aşûra û tasûa yanî nihê muheremê û dihê muheremê miho rojî bigirê sunet e. Û eyamil bîdî ji her heyvê, sêzdehê heyvê, çardehê heyvê û pazdehê heyvê miho rojî bigirê sunet a. Û miho her heyv ji sê roja rojî bigirê sunet a. We sittetîn min şewalin, heyva şewalê miho şeş roja jê rojî bigirê sunet a. Pêxember aleyhî selatu we selam di derheqê rojîgirtina heyva şewalê de wiha gotiya, Yanî ev şeşekê ku em bi kurmancî dibêjin şeşek yanî rojiya heyva şewalê bi kurmancî dibêjin şeşek yanî şeş roj. Pêxember aleyhî selatu we selam gotiye, Ew kesê ku meha Remezanê rojî girtibê û şeş roj jî ji heyva şewalê kiribine tabi'ê wê, Weke ku salê tevvek birojî derbas kirbê. Çimku heyva Remezanê Xuda xêra deh heyva jê re yaz dikê û bi va her şeş roja jî Xuda xêra deh heyva jê re yaz dikê, toplam dibê 12 meh weke sal tevvek birojî derbas kirbê. Niyeta wê jî ya şeşeka wiha ye. Însan yê êvarî niyeta xwe yê nê, yê bê minyeta siba birojî bi mirojiya sunneta heyva şewalê eda dikim ji Xwedê re. Gelî misilmana roja piştî eydê mihova her şeş roja li pey hevdû bigirê diha bi xêrtir a. Lê belê ayrî ayrî jî di nava mihê de Ku rojê miho bigirê jî çê dibê, xêra wê ji miho re hasil dibê. Gelê misilmana hinek roj roj hinek roja rojî girtin mekruh a. Mesele sade sadece roja înê rojî bigirê mekruh a. Bê ezê sadece roja sebtê rojî girê mekruh a. Yan bê ezê sadece roja lehdê tenê girim mekruh a. Lê belê wextê ku în û sebtê tev de bigirê yan sebt û lehdê tev de bigirê hingî ne mekruh a. Roja eyd hinek roj jî hene rojîgirtina wan jî heram a. Mesela roja eyda Remezanê rojîgirtin heram a. Roja eyda Qurbanê rojîgirtin heram a. Her sê rojê piştî eyda Qurbanê jî rojîgirtin heram in. Lê belê însanekî bê ezê salewext ji xeynî va her pênc rojê eyda ezê salewext rojî girim eger ku zirar bigihiyê de mekruh e ku bigirê. Lê eger ku quweta wî hebê zirar negihiyê de musteheb e xêr e ku bigirê. Pêxember aleyhî selatu weselam gotiya en rojiya bixêr rojiya Dawud aleyhî selam a. Rojekê rojî digirt û rojekê difitirî. Gelê misilmana wextê ku miho dest rojiya sunet kir ji bona uzrekî yan jî miho çû mêhvantî dikê miho karê rojiya xwe betal bikê. Ne lazim e jî miho qeza bikê. Ema rojiya ku wacib bê, li ser miho wacib bê yan nezir bê, wextê ku miho dest pê kir, heram e ku miho wê betal bikê, ku miho bişkênê jî gerek careke dî miho wê qeza bikê. Wa axiru da'wana enilhamdulillahî rabbîl alemîn.